Birêz Abdulhafîz dema we xweş xweş be. Yanî ew alîkariya ku we li vê derê kom kiriye kengî gihaştiye Şamê û biryara kengî berê xwe bide Siwêdayê li gor ku hatiye ragihandin. Êvara baş bo ronahî ji bo hemî tevan şivana. Belê rast e ji xwe bangek me hebû ji bo xelkên me yê li Swêdayê. Ji gorî rewşa dawî tê çêbû zehmetiyek kişandin me dît ki pêwîst e em jî wek mudaxilakê li Komeleya Mezopotamyan bikin. Me bangek da. Me kampînek çêkir ji bo teberuata li ser esasê wêna me dît çi pêwîst e. Me hazirê xwe kir û me timamî de qafîle xwe hazir kirin. Ji xwe ev konoveya me yekem e, qafîla yekem e. Îro ji giya Şamê û li gorî planê gerekê sibe berê xwe bidin aliyê Swêda. Li gorî tensîqa û li gorî rewşê gi bar derbas dibin. Hûn tensîqê bi kêr dikin rasterast? Tensîqa we bi hikûmetê tenê re heye yan jî bi hundirê Swêda jî re heye? Û çi astengî li pêş we derketine gelo heta ku hûn gihaştin Şamê yan jî erêkirin hat ku hûn berê xwe bidin Swêdayê? Belê. Ana wekî Komeleya Mezopotamya li gorî terxîsa wê nayê ji aliyê hikûmeta Sûrî hatiye girtin. Tensîqa me yekser bi Wezaret el-Şûn el-Îctîmaîye wel-Emel Şamê re yê. Ew bi dora xwe tensîqê bi Swêda be yan jî cihêkî di bihekim sedeh bikin. Te tensîqa me bi wê nare yê. Pirsgirêkê me yê ê gitin yanî pirsgirêknî biçûk in. Meselenî riya dirêj e, zehmetiya rê nin, barê giran in. Yana wekî din pirsgirêkê lo bên ser ziman tune yê. Belê. Niha wê bi navê Komeleya Mezopotamya av alîkarî derbasî Swêdayê bibe yan wê guhertin çêbibe? Dibe hikûmet qebûl neke, dibe hin aliyê din qebûl nekin, yanî wê bi fermî bi navê we derbas bibe? Belê, na bi rastî wê bi fermî navê Mezopotamya derbas bibe. Wek me got, Mezopotamya cihekî terxîsa wê na fermî heye ji hikûmeta Sûrî, ji Wezareta Îctîmaîyê, bi navê xwe wê derbasî wê na bibe. Belê. Pirsa dawî li gel we bikim. Yanî wekî Komeleya Mezopotamya beriya niha we alîkarî biribû perava Sûriyê we biribû sahil jî. Hûn vê gavê berê xwe didin Siwêdayê. Yanî hedefa we çi ye? Hûn hûn van gavan çima davêjin û kî piştgiriya we dike bi rastî ji bo komkirin û berhevkirina van alîkariyan? Belê. Ji xwe merov bîn ser ziman destpêkê me tewzîat li aliyê Şamê we jî dikirin. Piştre ev ehdasê ê sahil wa çêbûn jî me berê xwe da aliyê sahil. Niha jî ji xwe rewşa Swêda eyan e. Ji li gorî wêna me hawilan tiştê derfetî heyî hebûn. Ê Mezopotamya jî wek îmkanê wênî madî û li gorî piştgirtiya xelkên me ê Rojava jî gorî we alîkariya me kir. Li gorî teberuatê me dan hev. Em bûn bersivê ji îhtiyaca wê nare. Hedefa me jî te ne tenê kesê Swêdan e. Li ku dekê ser erdê Sûrî îhtiyac hebe em dixwazin bersivek ji wê nare. Belê. Abdulhafîz Elî rêveberê programan di Komeleya Mezopotamyayê gelekî spas ji Qamişlo li gel me bû û agahiyên berfireh derheqê alîkariyê bi me re parve kirin. Gelek spas.